Silav temaşevan heja ji bajarê Amedê ji navçeya nava Sûrê em li pêş birêwene li ciyekê em bêjin kolanekê dîrokî evxaniyên ku hatine çêkirin jî gelekî nû ne mêvanek ezîz li gel me heye mêvana me ew bixwe li stikwana em bêjin ku rêzefîlme ye perdasîpî ye hem jî şanewger e hûn ji nêz ve nas dikin ji ber ku gelek rola em bêjin ku lîstiye li ser ekrana we dîtiye Songül zaman bi me ra ye di destpêkê de bi xêratina te dikim. Spas her hebê. Tu başî ez te baş dibînim niha zû dayê me hev du nedîtibû bi rastî. Belê gelek sal derbas bûn borîn. Başin spas her hebê em ji Anhal Amedênin wek te got û li ciyekê xweşin bi rastî. Em kevxweşin ku hûn jî hatin serçavan. Spas. Zû dayê tu li İstanbolê dijî ana êdî tu li Diyarbekirê li Diyarbekir projeyek jî hebû beriya niha di heyva Remezanê de di vê kolanê de derbas bû. Lê destpêk ez dixwazim te çawa mesela biryar gurt tu bibî lîstikwan yani tu zanî di em bêjin ku qada Kurdî de hinekî kêm e ez dixwazim tu ji bo min bişî. Ji xwe di jiyana min a giştî di Kurdî bi rastî ji zimanê dayîkê di malbata me de gelekî giring bû yanî dayika min bi Tirkî nizane ji xwe bi Kurdî yani her zarokê biçûk em hemû gelek kes wîsan ez bawer dikim di dibistanê de ez Tirkî fêr bûm fêrî Tirkî bûm Kurdî zimanê min hertim wek min got yani baş bû ez lîstikvanî şanogerî wek aliyekî min şanogeriyê hebû li İstanbolê hinek em bêjin kom hebûn li gel wan em dixebitên me şano çêdikir lê ne wek yani zêde tiştekî profesyonel bû ji ber karê min ez di balafirê de dişolîm hostes bûm nêzîka 6-7 sala di şirketeke taybet firmayekê de wê demê kanalek Kurdî li Tirkî ve bû û ava bû wê demê wek fîrma min û şirîkê xwe me fîrmayek vekir û me rêzefîlmek pêşkeş kir bi navê Cîran gelek kes jî dizanin ji xwe hat temaşekirin û 5 sala ji ser ekranê ma gelekî jî hat hezkirin yani ew karakter û ew rêzefîlm bi rastî jî ji bo mirovên Kurd bûn fenomen yani fenomenê wan jî gelek çêbûn û her niha jî yani ava bû çend sal derbas bû Hêjî tê behs kirin û tê temaşekirin jî yani ser internetê hê jî rast ew jî heye û hê jî mesela em bêjin ew gotinên me ê ku melhemberî hev li dijî hev bi kar tanî di ziman yani di nav gel de tê axaftin û dû me dibêjin min bi cîran wek profesyonel li hemberî kamera rola te ya wê derê jî tu bûka pîrê bûyî na em cîranê hev bûn lawkê wê û zilamê min ku filêm de hevalê hev bûn lê wek em bêjin çand û hunerek cuda me xistibûyê di çîrokê de Başa peki mesela de destpêkê de yani tu bi kelecan bûyî mesela cara yekem bû tu bi Kurdî yani rêzefîlmekê de tu dilîzî belê yani hem cara yekem bû hem jî helbet gelek tişt hatibûn çêkirin bi Kurdî belkî rêzefîlm jî hatibûn çêkirin lê wek profesyonel û ser kanalek Tirkî bi zimanê Kurdî tiştekî yekem bû yani ne ji bo pêş kamera ji bona ku yani ew proje bi xwe tiştekî taybet bû em gelekî kelecan bûn bi rastî jî gelekî bûnûçe gelek yani wek taybetmendiyek wê zor bilind hebû îce di nava gelek Kurda da yani ji bo Bakur dibêjim yani zêde mesela lîstikvanên jin tune ne belê yani ji wan yek tu ye Faxriye Xan e gelek ew kesê ku di cîranê de lîstin ew niha dîsa mesela berdewam dikin ez bawerim we jî işte projeyekê we berê niha çêkir bû divê kolanê de ew proje çi bû li wê derê rola te çi bû belê yani erê mixabin yani wek te got lîstikvanê Kurd ê jin jî û mixabin ê yani mêr jî hin dikin ji bo çi hin dikin wek em bêjin yani bi lîstikvaniya xwe bi kurdewariya xwe kêmin yani hin henin mesela lîstikvaniya wan baş lê Kurdî nizanin hin henin bi Kurdî baş dizanin lê bi rastî jî hember kamera kilît nikarin tiştekî bilêzin li wir rola min tiştekî çawa bû yani ew ji ber ku çawa bêjim fîrmaya me ye em bi xwe projeya pêşkeş dikin ez hêt fîrmayeke din de karekî din de cî negirtiye çend heb
فیلمین سینما تکلیف جمر هات و چه زاروکم Kurdi bû newjî? بله کردی بون بس زاروکم پر بچوک بون گرک از چوبا ما در وی ولات از نچوم هر دو یعنی هر سه پروژه جیه ما بون از دی خود لیستم داوی سه بش بو ده هیوا رمضان ده هات سر اکرانه Ew jî dîsa wek sitcom bû yani drama bû. يعني وكان بيجن لايت دراما دبيجن جبر كنا سيتكوم بو ديكور بو حموم تشتي ريال بون يعني راستي yani rastî bûn. بله كولان ما هبو قوناك وك خانيه كي اون نو چيكرن جوانال پشته هبو دو حبل ور هبون بتمامی لور دهات کشاندن جامی هبو جبر کو کار رمضان بو لبر دیج لمدک شاند yani براستی جی دیمنم پر خوش درکتن karakteramın lur disa meriv dizanı mesela dikare her biyan diji Türkiye diji gelek cihan hin tip serve karakteri rodinin brastiji ev karakter luante ere liver ne vak şermin bu Meryem bu le disa ji piçeki şermin tiper ma bu hebu ما خواست او جی ببینی جبر کو گل براستی جی یعنی جی شرمین پر حس کرد و جوی کاراکتر جیران پر حس کرد و مگو بلا پچکی شرمین جی نوا کاراکتر ده بیش با بیروان جی دخوازم تو هنک جی با بینری ما وک نرخاندنه که جی با پیشروجا یا جی پیشیا لیستکوانتیا کردی تو چوا دبین یعنی جی رزه فیلم یعنی جی ام بیجن او قادا بگشتی yani brasti az çabejim vak çekerek ji vak listikvanek ji kemasi gelek mezin heye yani Kürt az bejim listikvane xo û li karê xwe xwedî dernakevin mixabin xwedî dernakevin helbet yani biner em bêjin cîran çend heb listikvan gelek ji wan nehatibûn ez tevlî min em derneketibûn pêşberî kamera şanoger hebûn lê hin kes şanogerî jî tune bûn bu projeye eva bu sağlam gavek avetin u popüler bun u kardikin ev ya Ramazan disa gelek kes husa mesela Merve mebun derdora mebun az bu tengasiyet kastedin akşinin brastiji karakterek husa dama em dinivisinin çuroke da afrinin hey ve deme az da fikrim gelo ki jbovi karakteri başı gelek kes kar dikin u şor yani vok embejin aboriya xwe pê dimeşînin lê nirxandin ez çavêjim derfet tuneyê kanal zêde tunenin li Bakur wek gek kanalı yani her zêde bila 5 heb rêze film bên kişandin li başûr mixabin yani em gelek projeya dibin em daxivin em mesela peşniyar dikin geleki çurokê jî diacibin ew bi xwe jî dibêjin birastî jî dema cîran li vir li Kurdistanê dihat weşandin kes li taxê nedima li zaxo li dihokê ciyê kurmancî gelek temaşevanê we hebûn bele li gel we dîsa jî projeyên em dibînin yani li Tirkî be wek em bêjin kanalek Türka 5 sala karekî wisa birastî jî serkeftî hatibi weşandin çekere ve her kanal ki eve giş rabın ser piya yani eve peşvaziya wan bikin le Kürt mixabin listikvanê xwe jî ne Kürt ez bêjim xwedî kanala berpirsyarê kanala ew kesên ku berpirsyarê aboriyê li em bêjim pêşkeşvanê xwe jî xwedî dernakevin li listikvana jî û çekera jî xwedî dernakevin yani guh nadin û qîmetê nadin projeyên wan divê ev zêde bibe wextê zêde bibe ve derfet zêde bin ve listikvan jî zêde bibin yani projeme Ramazanê ew kes ne listikvan bûn anha çend projeyên din tên kişandin ew listikvanê me ku me نقاندن و کدم بشه لورد بردوام دکن. باش. ام جی هیویدارن کو yani peşiya ام بجم کلستکوانی جی درفت جی زیده ببین قنال جی زیده ببین دم زیده تونه یجبره که دخوازم گوتنی تی داوی yani جبو او کسی کو مثلا بخوازم دوی قاعده انت شتابکن جبو وان بتایبت. بیامن براستیجی yani her çi zaman be ez jiber ku zimanê min zimanê Kurdî û zimanê dayika min zimanê Kurdî kurmancî ez pir yani zêde kêfxweşim û ez serkeftê dibînim ku bi zimanê xwe ez tiştekî diafirînim çîrokekê ew kesên ku dixwazin bila yani ji kerema xwe bila bi Kurdî binivîsin bixwînin baxivin û bi Kurdî xeyala bibînin û bikin
يعني بلا خونين وان جيب كردي بن دما مرف فكري مرف بكردي مرف جيان بفكر بكردي ويدمه. جياناته حميد جوهر سر كردواريه او كسين مثلا شانوگری او هنرا کودوان او جیانا وان ده بلا بکن بکردی دما اوسا به براستی جو درفت زده به و گلک کسی کیف خوش ببین yani. Gelek spas dikim bi beşdar bûnan te em kêf xweş bûn serkeftin em dibêjin di projeyên nû de em dixwazin te dîsa bibînin bi ser ekranê. Gelek spas serkeftin. Zor spas. Melê Temeşvan Nejan ji bajarê Amedê em li pêşberê we bûn şanoger û lîstikvana rêzefîlm û perdaspî Kurda. Songül zaman gelme bu. Em ê nihayê digotin dîsa bidin hewlêrê.